Mamilê dibistan û zanista stran û lawika Kurdî. Ji çend nifşan re bûye nimûneya mamosteyekî serkeftî. Ev xelat girêdana Kurdan bi hev digihîne. Sînor û bajar û zaravan derbas dike. Em şexsan bo xwe Kurdî fêr bûma ve li siyaset jî kirdi baye. Xelat dibexşîne bi kesekî li Efrîn nîşaneya ew ye ke hunerê Kurd yek huner e, milletê Kurd yek millet e, xakê Kurdistan yek xak e. Bihoy peywendî nêzîkî hunerî û siyasî beşekanî çuwarganeyî Kurdistan ew kurda bi çok dana hatuwe. Diyariyek ji Mahabadê bo Efrîna birîndar. Bi navê hunermendekî mezin weke Mihemed Mamilê bo Xelîl Xemgîn li Kolna Almanya. Xelata salane ya vê milbendê ji bo hunermendên xwedîxebat û ezmûn û dengxweşên Kurdistanê tê bexşîn. Min wek gotî xelata ew xelata herî mezin ji bo şehîday, bo şehîdên Kurdistanê, taybetî şehîdên ku Efrîn parastin. Ez jî xelata wan bidim. Ez tenê wek navnîşan dibînim. Ez navnîşana wan im. Min bu wan stran gotine, ez xelata wan kujan rojê bi ez bim bigînim wan, xawisa dibînim. Ew jî heyanê dijînim ez girîng wisa xizmet bikim. Başqa çarekî min din nîne. Gelek hunermendên Kurd bi dubare gotina stranên folklorî zindîkirina kultûr û dîroka hunera Kurdî ye. Xelatkirina hunermendekî zindî rêzgirtineke ji hebûna wî re. Mamilê bo gewreyî ye, mamilê bo nasnamî milletêk ye, mamilê bo hewênî hunerêk ye ke ew îş Kurdî pêyalin, netewayeke Kurdistanî pêyalin. جگای شانه زیبرا، جگای فخره او هنرمند و رزه که لحمو شوینه که توانینیم شانه زیبی او بکن. خلیل غمگین نیزی 40 سالیه خزمت هنره کردی دکه و دناو هوالو هو گرین خوده جهر چار پارچه این کردستانی دروژه که دیروکی ده بناو کر. به تایبت بناو معامله با. که محمد امین، کردستان 24، المانیا، کولن.